پێشی 7 ساڵ ئەردوغان گوت دەچمە سووریا ئەسەد ژێ دەسەڵاتی ڕاکەم ئەمە نێزیکی ساڵێکە دەستی خۆ بۆ ئەسەد درێژ کرد بژیت وەرە ڕێک بکەوین وەرە پەیوەندی ئاسایی بکەن ئەسەد دەستی خۆ نادەتەوێ ژبەر و ئەسەد دەستی خۆ نەداف ئەردوغان چ چێ بوو حەلەب دووەم مازنترین پارێزگەها سووریا ژێ دەستی حکوومەتا شامی دەرکەت کەتە دەستی گروپên çekdarên سەر بە تورکیا شەڕواڵوزی لە دەوروبەری حەلەبێ بە کۆنتڕۆلکردنا حەلەبێ بەردەوامن پێشهات دەچبن ئایا سەری ئەسەد دێتێ چیت یانژی دێ مەجبوری ڕێککەفتنێ بیتن دێ مەجبوری جێبەجێکردنا بڕیارە 25 و 4 ئەنجومەنی ئاسایشە ناودەوڵەتی بیتن لەسەر vê pirsê radwestim ji hêjaya Oyton Orhan berpirsê dîraseta Şamê li senterê Orsam ji Enqereyê dipirsim. Hêjaya Oyton tu bixêratiya Kurdistan 24. Bi rastî jî çavê Tirkiya li temamê axa Sûriyayê nîne wekî Erdogan jê dibêjît yanî bi kontrolkirina Efrîn, Girêspî û serêkaniyê vaya berê xwe da Helebê û Heleb jî gropên çekdarên ser bi Tirkiya ve dagîr kir. Armanca Tirkiye li Sûriye çi ye? Türkiye'nin Suriye'deki birinci amacı Armanca sereke ya Türkiye ile Suriye parastina yek parça axa Suriye o serveriye Suriye her vaha dur xistina hemure xistinin terörü her vaha 4 milyon penaberin Suri ku Türkiye'ne ve gelen sermal halin xwe o jibo veji dixwaze dinavbera Hükümeta Suriye o opozisyonu da rekeftineki dürüst bike. Jiber ku kriza li Suriye bandor li Türkiye'deki o xelke ve dere hevi li Türkiye dixwaze kriza li ve dere davi bike. Çend salın davi dinavbera wan da hevdîtinên siyasî hene. Dinavbera Ankara û Şamê de dinavbera Suriye Türkiye'de hen peyvendiyên nerasta rast piştra jî bûn rasta rast lê ti pêşveçûnek durist nebû rejîma Sûriye xwe gelek bihêz nîşanda û nêzîkî hevdîtina nebûn lê niha bijardeya serbazî kete rojevê. Tamam. Vê çaxê em li ser niha baxivîn. Heleb ketiye destê gropên çekdarên Türkiye piştevaniya watke herçi qaz bejît ez rasta xwe digel mijarê nînim lê ew grop kîne ew niye ku Türkiye piştevaniya watke herkes vê dizane bê dagîrkirina Helebê ji aliyê van gropên opozisyonên çekdarî aya hikûmeta Şamê neçarî guftûgû asayîkirina peywendiyan digel Enqereyê dibît yani Türkiye çavereyê vê ye? Evet. Şöyle birincisi ya yekem eve Türkiye piştevaniye hen opozisyonu dike le ne evin ku ji İdlibê ber bi Helebê ve çûn Heyet Tehrîr Şam nîne helbet de herêma ku ji kontrola Tirkiye grubên Sûrî hene û peyvendiyan wan li gel Tirkiye hene lê hûn dizanin li êriş ji hêla İdlibê ve dest pê kir em dibînin destêwerdana Tirkiye li wê derê nîne lê ev yek pêşiya diyaloga siyasî çareseriya siyasî ve Ama hêjaya Oyton navberê da yê lawaz bûyî kiye? Hên jî zanin İran e hikûmeta Esed e ji aliyekê heta radeyekê helwîsta Rûsya qels e Amerîka bêdeng e yê qazancêtke kiye ne Türkiye'ye gelo? şöyle evet yani burada wiha bêjim aliyê ku destkeftên wan zêdene yek ji wan Tirkiyeye her wiha em dibînin dilxweşiyeke Amerîka jî heye her wiha İsraîl jî ji rewşê dilxweş e ji ber ku bandora İranê li navçeyê lawaz dibe û dilxweşiya xwe İsraîlê heye li aliyê ku winda dike rejima Sûriye İranê her wiha İran duwarê stratejîk da windabûnekî mezin dît ji bo Helebê bi dest bixin gelek kar kirin lê di rojekî de ji destê wan derket her wiha Rusya jî destkeftên xwe ji destan piştevanekî mezin bû ji bo rejima Sûriye
لێ نەکارین ڕۆژێکی دەستێ خۆدا بگرن سیاسەتە نو دە دانستاندنە نو دە ئەم دikarin bêjin rewşa İran û Rusya lawaz bûye û Tirkiye bihêz bûye her wiha em dibêjin Amerîka û İsraîl û Awropa da aliyê serkeftî dane. باشە هێژەیە ئۆیتۆن دەبێ ناوبەرێدا ئەڤروکێ سەر کومارێ تورکیا دەبێژیتن تورکیا هەر تشتێکی دکات حتا ji vê tevlîhevî û şerê lê Heleb û dewrûber hey rêveberiya Xweser Hesedê darûdestên wan vê rewşê sûd jê negirin bû bihêzbûna xûyan jî girtina hin navçeyan her tiştî gotî Tirkiye dê bike heta ku ev laene negehne armanca xwe آیا ترکیه ده چه بکه؟ آرمانجا ترکیه به تایبەتی لە قامشل و لە کوبانێ چییە و ئەف چێکدارên تورکیا پشتەوانیاوات کە دەوروبەرێڤان هەردوو ناوچەیەن کوردی jî دوور پێچ کiriye yani tu bêjî nebêjî tu bixwazî nexwazî hene Tirkiye wiha jî dibêje şerê dijî YPG'ye li Til Rifat û min biçê kontrola YPG hebû opozisyonê Til Rifat kontrol kir ev diwarê şerê dijî YPG da ji bo Tirkiye pêşketinekî giring bû em dibînin wek qonax a duyem jî min biçe li min biçê jî YPG heye Tirkiye dixwaze li wê derê jî operasyonekî encam bide û dixwaze YPG ji wê derê were derxistin lê tiştek û hûn dibêjin li ji bo Rojhilatê Firatê operasyonekî lezgîn di rojevê de nîne ji ber ku li wê derê zêdetir Amerîka heye her wiha bandora Rusya کەواتە ئەگەر ئەم وەها بێژن vê çaxê çavê Tirkiya li min biç anko Tirkiya dixwaze operasyoneke zemînî li ser min biç encam bide aya erêya Rusya û Amerîka bû vê operasyonê wergirtiye kengî dê vê operasyonê bike eger hûn dibêjin çav lê em Amerika dê helwest nîşan nede ji bo Amerîka Rojhilatê Firatê giring e li wê derê piştevanî Hesedê YPG'de li min bicê hebûneke Amerîka nîne wek Til Rifatê jî em dibêjin dijî derketineke Amerîka nebe li wê derê hineke Rûsî hene lê weke Til Rifatê jî Rûsî hebûn lê li wê derê berxwe nedan eger operasyoneke hemberî min bicê durust bibe li wê derê hêzên Rûsî jî dê vekişin beriya operasyonê dê vekişin û piştî vê jî dijberiyan li Til Rifatê çikin dê hemberî min bicê jî bikin lê kengê ev yek bibe em nikarin bêjin em dikarin bêjin ku opozisyon pir bilez pêş dikevin û niha jî li derdora min bicê li vînên serbazî hene هێژەیە ئۆیتۆن ئۆرهان بەرپرسێ دیراسەتا شامê lê senterê Orsam ji Enqereyê zor spas